Şer, wêranî, xwînrijandin, kîndarî û zikreşiyê bi xwe re tîne. Şer xewnên biçûk û mezinan ji bo jiyaneka bi rûmet û sade têk dibe. Şer ku wek navê xwe ye hêviyên keç û xortan dide ber bayê û bajarên bedew û spehî dike kavil û tar û mar dike. Şer dilkevir e, mirovan ji xwezaya wan ya resen dûr dixe û hov û dirindeyan di nava wan de diçîne. Şer heyfhilanînê ji xwe re dike armanc û her tiştê xweşik talan dike. Di edebiyata kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de mijara şer û cengê tê behskirin. Cegerxwîn di dîwana xwe ya Sewra Azadî de bi navê Kî divê şer, kî divê selam ango aştî dibêje. Hevalên delal û hêja û dîn divên selam, Gulçîçek û Gulnaz û Nesrîn divên selam, Av, avanî, sera û xanî divên selam, Tim dilovanî û însanî divên selam, Evîndar û şêrîn û zîn divên selam, Ew mirovên dîn û nezan tim dixwazin şer. Ê bê dîn û îman û wijdan dixwazin şer. Ên divên kuştin û talan dixwazin şer. Xwedî mal û fabrîkên giran dixwazin şer. Koledar û dijminê însan dixwazin şer. Şer herdem pêk tînî zor û zilm û koledar. Şer pêk tînî giraniya dexl û dan her car. Şer wêran dikî xan û kavil dikî dîwar. Şer pêk tînî dijminî û qêrîn û hawar. Şer me dikî belengaz û reben û bêçar. Dîlan û govend û pez yan we şer divê. We bexçe û bistan û rez yan we şer divê. We kuştina dêwê terez yan we şer divê. We serbestiya me bilez yan we şer divê. We divê bijîn hûn, ew, ez yan we şer divê. Mijara cengê di helbesta nû de jî cih girtiye. Helbestvanê genc Ciwan Nebî di helbesteka xwe de behsa cengê dike û dibêje, Ceng sibehan radiweste, tu dikarî li çoban guhdarî bikî ger ji nişka ve li çepî bajêr teqîn çênebe. Nehejîne pergalên bajar bi xwe re xweziya te bi dînbûnê jî. Dikarî li Feyrûzê guhdarî bikî, bilind bikî tembûra lawê Remo, bigirî govendeka kurmancî germ. Ceng bi şev e, min ji te re got, li jinan binihêre cilên mêrên xwe yên şûştî bi têlan ve dadileqînin. Binihêre wexma cengê direve, tifingên xwe paqij dikin mêr, çaya xwe vedixwin. Li zarokan binihêre qelpaxê guleyeka vala li kolanan nehiştin. Ev lîstika wan ya nû ye. Ez jî weke zarokekî her têkçûyî me. Kêmtir ji hemî hevalên xwe guleyên vala didim hev. Besam Mistefa, Rûdaw.